Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Çim aş bu azade. Ha, bawer. Xêratî bawer. تنا بخير هاتي لي روج باش Rojbaş. بله بله وانت افتشي وين دخوينن Ha, bawer. Dibêje çiye te dixwînî ka bêje? Şuradan memuzine. وزين Memozîn ê. Le. Karek mezine. ونجبوي وين هاتن دو سينماي Na. Min, ê min bi rastî karê min hebû. كاريتا تشبو داساتا بو Karê min hebû. باشا ياتا چما تنا هاتي Ez şahide mi? Alîkariya min dikir. Hewalekî pir baş e bi rastî. Parali kariya bidik. Pir. واش خوندنا بيبات تشكي زينكر Ser bazat ben tişteklim nakır. باشا تو خاص خون تأمدينها Yani. Ez karım bejim ez ama deme. نفرما وجمرا Ez ejvara bıkınım. دخوينا Tamam. Belê. Tiştek ez de bejim. Huji çekin. Baş. باشا Baş e rojda. باشا باشا Tiştî ku ew dibêje em jî مو سابقا em wekû wî dikin. باشا يعني افش بوي Cil. رازاندن از بار Ev ji bo lîstika memozînê ye. Belê. اوكي Kaan despekin. Belê. بله Azat. Tu. Memi. Ez memin. Tu ji. Zini. باشا اجزي زينب Tamam. Efendim kız? Belê. Belê. Ew jî zîne. Beli. Belê. Mem kure mire walatê Meğribê bû. Mem kurê mîrê welatê Meğribê bû. Belê. Zin jî xuşka mîrê botan bû. باشا زينجي خوشكا ميري بوتان بو Her du jî xewna bûn. Her du jî di Xewda. xewda bûn. Erê. Belê. Xewda bûn. Belê. Keçen periyan textê zînê bir mala memî. Ji bo ku ew hevdû nas bikin. Hûn raketine baş e, pir baş e. Mem şiyar bû. Li dora xa nerî. Zin jî şiyar bû û li dora xa nerî. Her du jî şaş bûn. Li hev du nerin. Memî got ev çi ye? Zîno got tu kî? تو كي Tu li odayê min çi dikî? Tu çi dikî? تو الأودية من شدكي Memî got ev odaya min e. Ev ne odaya te ye. Odaya min e. Ne odaya te ye? Tu çi dikî? Zînê got ez çawa hatim bira. أس تشاوا هاتم فرا Memî û zînê li hev du nerin. Wan li dora xa nerî. Wan fam kir ku ev xewne. Memî got navê te çi ye? Navê te çi ye? Tu ji kûyî? Tu ji kî welatî? Zînê got navê min zîne. Ez xuşka mîrê botanım. نافي من زينة أس خوشكا ميري بوتانم Memî got em gusula xa biguherin. Baş e em gusîla xwe biguherin? Ji bo ku em zanibin bê bi rastî ji xewne an ne. Da em rastî zanibin ev xewne yan na? Gusulê xa bu hevdî guherin. Xwe li ber hevdû dirêj kirin û li hevdû nerin û di xewe raçûn. Gava ku roja din memê şiyar bû dît ku zinê ne li cem wî ye. Lê belê li gustûka xa nêrî kêfa wî hat. Fehm kir ku nexewne. Got ew nexewin bû. Vaye gustîla zinê. Ew nexewin bû? Ev e gustîla zinê di destê min de ye?
Meme edi li welatê zineyê geriya heta ku çû botenê û ew peyda kir. باور تو جو گند هاتی Ez gundî me. تو چو درسی می و تو هاتی Erê. گند خوش بو Pir xweş bû. دنیا سار بو Erê dünya sar bû. Berf hebû. hûn dibînin niha jî em ê demeke din fêr bibin ew dema ku em jê re dibêjin çîrokiya dema niha yanî bûyerek di dema bihûrî de pêk hatiye demek fireh dewam kiriye an jî gelek caran dubare bûye em ji wê bûyerê re dibêjin çîrokiya dema niha bi zimanên Ewropî jê re dibêjin imparfait ya jî imperfect ya jî imperfect dû mirov çawa bixwaze hin bûyerê mesela me got ez têm dema niha ez ê bêm fütür ya jî dema bê ez hatim dema bihûrî Bihûrî. gava ku mirov dema bihûrî bizane mirov di yekê lê zêde bike dibe çîrokiya dema niha yani dibe dema bihûrî a ku du demek dirêj de dewam dikir û an jî dubare dibû gelek caran dihat dubare Belê belê. mesela gava ku ez zarok bûm ez diçûm Mêrdînê yani ez gelek caran çûme Mêrdînê Belê. em nabêjin ez çûm Mêrdînê ji ber ku gava ku dema bihûrî be em bêjin ez çûm Mêrdînê em carekê tenê çûm Mêrdînê lê ez diçûm Mêrdînê belkî ez gelek caran diçûm Mêrdînê Aha. baş e Baş e. yan jî ew bûyer dewam dike di demeke dirêj de baş e Baş e. îja ka lêkera çûyînê bila azad ji me re di çîrokiya dema niha de ya jî imparfait imperfectum de ji me re bibêje bê çawa tê gotin Ez diçûm. bilê Tu diçûyî. Ew diçû. Em diçûn. Hûn diçûn. Ew diçûn. baş e dilêkirin bikaranîna wan a ji bo dema niha de em dibêjin mesela ji bo lêkerên gerguhêz em dibêjin ez dixwim tu dixwî ew dixwe Belê. ji bo dema bê em dibêjin ez ê bixwim tu ê bixwî ew ê bixwe ji bo dema bihûrî me got çi me got min xwar te xwar wî an jî wê xwar yani ev lêkerên gerguhêzin yani evet. tranzîtîfin duan de gruba cînavan ya duyem têpkaranî yani min te wî wê ji bo keçikûlawikan me we wan Ee? lê di çîrokiya dema niha de em di yekê weke yên din lê zêde dikin mesela em dibêjin min xwar em di yekê lê zêde dikin min dixwar Xwar. yani demek dirêj de dewam kir xwarina min dixwar gava ku ew bûyerên din pêk hatin an jî gelek caran ew xwarin pêk hatiye mesela gava ku ez zarok bûm min hinar dixwarin min gelek caran xwariye ka azad ji me re lêkera xwarinê di çîrokiya dema niha de yani em paxfê de em perfektum de ji me re bibêje Min dixwar. Te dixwar. Wî yan wê dixwar. Me dixwar. We dixwar. Wan dixwar. bawer Te dixwar, ew dixwar. Na, min dixwar, te dixwar. Wî we
دخار وی وی دخار ما دخار و دخار وان دخار بله اري لي كرا فخوارني تبيراتا اري اكو مجيرة تقول تو درينك اري يانجي بواخ هجر جبركو بفايتك تشكرن أري. يعني لي كركه هذا دوانية نوك لي كرين دنا او ما تقول از ودخم ضد كذا اورتاوي بلي. از ودخم لما قلت دفتر دي يعني دي دما بيدا بيت ده نايب كارانين بلي. از وخم اري دي دما بهوري ده چواتب كارانين مفخر من وخار أري. تا وخار وي انجي وي وخار وخار. وما وخار و وخار وان وان وخار دي تشيروكيا دمانو هذا چواتب كارانين من و دخار بلي من ودخار ت و دخار تا ودخار وی و و دخار انجي وي یعنی وی وی انجی وی وی اه ودخار. يعني وي ودخار و دخار ما و دخار و و دخار وان و دخار اف لي كريم كو بفي اواينا ين هذا دوانينا هجمارا وان نقلك بله بفاية دس بيدكن بالداية دس بيدكن ب راية انجي روية دس بيدكن بهلي دس بيدكن مفهم دكن بله كتشكلنا ما تهميان قد از ودخم انجي فكرن فكرن نوها از ودكن اري از هلدكن بله از داتينم از داتينم ماني مية